Armanca wê hemle çi ye? Ki Rêber Apo fîzîkî azad bibe, ki pirsgirêkê Kurd jî be çareserkirin. Nav vê hemla bi hemî kemasiyê xwe encamê xort derxistin ortê. Yanî armanca me çi bî? Ki em bikanin rojevekê pêş bixin. Ki em însaniyetê şiyar bikin. Ê vê hemla encam da. Hem rojev çêbî. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz ji guhdarên hêja bi bernameya me ya îro em dixwazin herikîna xwe ragihînin. Di herikîna me ya îro de ji pirtûka Rêber Apo Sosyoloja Azadiyê em beşekî dîsa pêşkêş dikin. Zinarîn Zinar ji wargehên azad nameyekê bi deng bi tevî hevalên xwe stranek gotine. Ewana pêşkêşî girtiyê û dîlên azadiyê di zindanên Bakur û û Tirkiyeyê pêşkêş dike. Her wiha di derbarê rewşa girtiyên li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê ku di bin rejîma Îranê de hatine girtin, dîsa di derbarê nûçeyên bidarvekirinê de nirxandin em ê ji aktîvîsta jin Zeyneb Beyazîdî em ê wê nirxandinê bigirin. Dîsa tora nûçeyên me ya hefteyê heye, em ê di vê herikîna bernameya xwe ya îro dê pêşkêş bikin. Ji bo jiyaneke azad û wekhev. Ji bo paşerojeke birûmet. Ji Ocalan re azadî. Armanca me li welatekî azad pêşwazîkirina Ocalan e. Guhdarên hêja ez Mistefa Rêzan bi bernameya Dengê Berxwedanê bernameyeke din em pêşkêş dikin. Di herikîna me ya îro de me ji xwe me ji we re ragand lê destpêkê de em dixwazin li pirtûka Sosyolojiya Azadiyê ya Rêber Apo beşekî guhdarî bikin. Fermo. Ez di serê van hêzan de yekdestdariya sermaye û desthilatdariyê dibînim. Ji ber ku ev her du hêz bi xwe weke desteserkerên berhema zêde binê hîmê civakê dikolin. Ji niha û pê ve ez ê ji yekdestdariya sermaye û desthilatdariyê bi hev re yekdestdarî bibêjim. Ji bo mirov mijarê bêtir zelal bike û bi kêr bê, hewceye ku rewşa civakê ya bê pirsgirêk, normal û xwezayî jî tarîf bike. Di kîjan asta komê û şêweyê wê de dijî bila bijî, eger ew civak bi awayekî azad avahiya xwe ya exlaq û polîtîkayê pêk tîne, ji rewşa civakê re em dikarin bibêjin normal e yan jî civaka xwezayî ye. Mirov dikare ji vê civakê re bibêje civaka vekirî yan jî civaka demokratîk. Ji ber ku di beşên pêş de em ê li ser gelekî rawestin, bi kurtî ez ê çareseriyê weke tam lîberal, sosyalîst, dewleta netewe, civaka xweşhal, civaka zêde dixwe, civaka pîşesaziyê û civaka xizmetê pêşkêş nekim. Ji ber ku gotinên bi vî rengî bi giranî spekulatîf in. Di civaka rastî de ev tarîf berdêla xwe nînin, belkî mirovan weke hinek sifetan binav bike rasttir e. Naxwe em mehrûmkirina civaka azad a bi exlaq û polîtîk ji van xisletên wê yên bingehîn dikarin weke destpêka pirsgirêkê bihesibînin. Hêza pirsgirêkê de destpêkirin jî yekdestdarî ye. Divê em çarçoveya yekdestdariyê jî tehrîf bikin. Çi taybetî çi jî bi destê dewletê eger berhemên zêde yên cotkarî, bazirganî û sinayî hatibin berhevkirin ev yekdestdarî ye. Di nava koma yekdestdariyê de rahib, zilamê bi hêz, şêx weke sêberên destpêkê bê guman hiyararşîk in. Li gorî hêza xwe ji yekdestdariyê sûdê werdigirin. Di tevahiya dîrokê de ev yekdestdariya sêber wê dabeşî gelek saziyan bibe. Her sazî jî wê di nava xwe de dabeş bibe lê ji aliyê cewherî ve wê bandorên xwe zincîrwarî heta roja me ya îro bînin. Divê mirov karekterê dîrokî yê yekdestdariyê yê herikîna wê ya kumulatîf û zincîrwariyê her tim li ber çavan bigire. Şaristaniya navendî hem sedema pêşketina zincîrwarî ya yekdestdariyê ye hem jî encama wê ye. Ez ê bi rik û israr vê xisûsê destnîşan bikim. Fikra modernîteyê di roja me ya îro de tengavkirineke xeternak a zeman ferz dike. Her tiştê tê tengavkirin di a niha de tê fetisandin, lê ya rastî a niha dîrok e, paşeroj e. Modernîte bi vê ferzkirina fikrê bê sedem dîrokê qetil nake. Ji ber ku civakeke ji rêûresmê qutbûyî tu çawa bixwazî dikarî bi rê ve bibî. Ti dîrok bi qasî dîroka yekdestdariyê nebûye xwediyê wî şansî ku zincîrwarî, zêde û mezinbûyî bê. Yekdestdarî bi vî awayî xwe dike dîrok û bi girîngiyeke mezin jî hewl di civakan bi tevahî koman bêdîrok bike, ya rastî wan di nava xwe de bihelîne û bike mêtingeh. Ji bo vê jî avahiyên mîtolojî, dîn, felsefe û zanistê pêk tîne. Kengî koman bêexlaq dike û wan dixe rewşekê ku nikaribin polîtîkayê bikin jî heman hewldanên xwe nîşan dide. Em ê yekdestdariyê weke têgîn tim û tim bi kar bînin. Ji lewra divê neyê jibîrkirin ku wexta em wê bi kar tînin, em ê wê di çarçoveyeke aborî, eskerî, polîtîk, îdeolojîk û bazirganî de bi kar tînin. Ji ber ku ev komê berhemê zêde di nava xwe de bi awayekî parve bikin. Parvekirin rêjeya xwe çi dibe bila bibe û çawa dibe bila bibe, wê cewherê ti carî neguhere. Hinek caran ên bereketa ekonomîk pêk tînin, carnan jî esker û yên din, ango çîna polîtîk, taximê îdeolojîk, zumreya bazirgan, li gorî girîngiya xwe wê di rêjeya para xwe de bibin xwedî gotin. Têgînên mîna çîn û dewletê dikarin bi yek carê mijarê şîro bikin. Yekdestayî weke şîrketeke zordestî û mitinkariyê hê bêtir bi roleke zelal radibe. Li pişt wê pêkhatinên weke çîn û dewletê jê zêdebûyî ne, ji peydabûnên destê duyemîn in. Di rêza duyemîn de avabûna bajêr ji yekdestdariyê peyda dibe. Bajar weke biryargeha zordestî û mitînkariyê ya yekdestdariyê serê xwe radike. Bi perestgehê re ketiye zik hev ji ber ku girîngiyê bi gera li rewakirina îdeolojîk dide. Naxwe bajêr bi rewşa xwe ya di dîrokê de pêk hatiye, berê pêşî weke perestgeh, biryargeha eskerî, binkeya avahiyên rûniştina bûrjûwayê derdikeve ser dikê. Girse û qelebalixiya di kelheyan de weke xeleka duyemîn a li dora wan bi rola evdên xizmetkar radibin. Mirov ji wan re çîna kole jî dikare bibêje. Di dîrokê de rastiya birc û kelheyan ku her tim derdikevin pêşiya me, avahiya yekdestdariyê li bajaran eşkere piştrast dike. Hingê me hêmanên ku pirsgirêka civakî derdixin holê zelal kirine. Avahiya çîn, bajar û dewletê ya li dora yekdestdariyê bi xwe pêk hatiye. Dîroka şaristaniyan bi awayekî belavbûna van sê pêkhatinan li nava zeman û mekan e. Mentiq hêsan e. Derfet û îmkanên berhemê zêde çiqasî zêde bibin, yekdestdarî jî wê pir bibin, piştre li gorî rêzê wê avahiyên bajar, çîn û dewletê bilind bibin. Ev avahiyên bingehîn di heman demê de rêûresmên gelekî hişk jî pêk tînin. Çîrokên bajaran, rêûresmên dewletan, dîrokên xanedanan mijarên vegotinê ne, Yên ku serî û binê wan nînin. Bi tevahî kesên hişê wan dixebitin û bi devê xwe dikarin bipeyvin, weke artêşa ulemeyan rojane wê karê îdeolojîkê rewakirinê pêk bînin. Hema bêjin çîrok û meseleya li hev neanîne nîne. Ji avakirina xudayan, afirandina şeytan û cinnan, tabloyên cenet û cehenemê, Heta bi wêjeya destanan qad namîne li hev neanîne. Li ser mayeya keda mirov avahiyên xeternak ên weke qebr, qesr, perestgeh, şano û stadyûm hatin avakirin, weke ku mirov dibêje qey yekdestdarî bi wan hêza xwe nîşan dide. Bi şerên bi heman xeternekiyê bi tevahî gelek, qebîleyek, bajarek û gundek ji bilî êsîrên kêrhatî Tevî şêniyên xwe hemû hatin tinekirin. Ev şêweyê qirkirinê jî ji rêûresma yekdestdariyê ye. Ji xwe her tiştê nirxekî xwe yê aborî hebe, ji mêj ve weke xenîmetê şerê pîroz di pirtûka pîroz a yekdestdariyê de cih girtiye. Di derketina pirsgirêka civakî de guftûgoyeke girîng piştî şoreşa cotkariyê di derbarê şêwaza yekdestdariyê yê şaristaniyê de ye. Ango di derbarê şêwazê sêberên ji desthilatdariyê bûyî yê bajar çîn û dewletê ye. Bi gotineke din piştî qonaxa neolotîkê gelo qonaxa şaristaniyê bi şêwazê xwe yê heyî mecbûrî bû. Bêyî ku bajarbûna çînî û dewletdar pêk were, gelo derfet û îmkanên civaka neolotîk hebûn ku derbasî qonaxeke jor a cuda bibe? Eger derfet û îmkanê wê hebû çima pêk nehat? Her çiqasî ev pirs weke pirsên spekulatîv bêne nirxandin jî, Balê dikişînin ser mijarên girîng. Ji ber ku em ê mijarê di sîstema şaristaniya demokratîk de bi awayekî berfireh guftûgo bikin, bersiva ez ê bi kurtî bidim girêdayî şêwazê me yê lêkolîna xwezaya civakî dikare bê dayîn. Li gorî paradîgmayên şaristaniyên serdest, bûyer li gorî xeta çarenûsê çawa divê bin welê dibin. Her tişt li gorî mûcîbtiya qederê dibe. Çi li enî û çareya kê hatibe nivisandin, ew pêk hatiye. Tevahiya hûnandinên metafizîk bi vê îdayê radibin. Di analîza şaristaniya demokratîk de jî hem şîrovekirina şaristaniyê û şêweyên civakî yên di nava wê de hem jî nêzîkatiyên wê yên di derbarê dewama civaka neolotîk û veguherîna wê de cuda ne. Bi kurtî, rastiya civakî mîna ravekirina zanista civakî ya navend Ewropa nîne. Mirov dikare şîroveyên hê bêtir nêzî heqîqetê bike. Civak ji ya dixwazin behsa wê bikin cuda pêk tê. Divê mirov cudahiya di navbera gotin û rastiyê de bibîne, her wiha girîng e ku haya mirov ji têkiliya di navbera gotin û şaristaniya navendî ya serdest de hebe. Li ser navê zanista civakî gelek nirxandinên kategorîk ên têne pêşkêşkirin û weke rastiyên nayên guftûgokirin têne qebûlkirin bi giranî propaganda ne. Ev bi armanca piştperdekirin û veşartina rastiyê têne kirin. Yên li ser navê sosyalîzma zanistî jî hatine pêşkêşkirin, di navê de gelek ekolên zanîn agahiyên civakî di bin bandora giran a lîberalîzmê de ne. Bi kêmanî be jî ev mijar neyên rohnîkirin, Di bersivên bêne dayîn de wê para şaşiyê gelekî zêde be. Eger mirov pirsgirêkên civakî bi derketina wan a orjînal tarîf bike, ev yek derfet û îmkanê dide mirov pêvajoyên pêşketinê bêtir bi awayekî rast şirove bike. Bi şêweyê qonaxên sereke pêşkêşkirina pirsgirêkan û bêyî ku wan dabeş bike bi kategoriyên bingehîn girtina dest, pirsgirêkê di nava yekparebûna wê de nîşan dide û ji vê jî mirov bêtir hîn dibe. Guhdarên hêja ev jî beşeke ji pirtûka Sosyoloja Azadiyê ya Rêber Apo nivîsandiye, pirsgirêkên bingehînê civakê rave dike. Niha jî di rêzê de ji wargehên azad Zinarîn Zinar bi xwe tevî hevalê xwe him peyama xwe ji bo girtiyên azadiyê her wiha stran jî bi hev re dibêjin. Em ê bi hev re li vê nameyê û vê peyamê û vê strana ku bi dengê xwe ji wargehên azad gotine guhdarî bikin. Ji qadên azad, wargehên azad, warên azad dem baş hevalên hêja. Ez Zinarîn Zinar ji qadên azad vî peyamê dişênim. Di serî de di şexsê Rêber Apo de tevayî hevalên me yê berxwedêr ku niha di nav çar diwaran de berxwe didin tevayî hevalên me yê zindanan de em ez silav û hezkirinên xwe yê bêdawî dişênim. Pêre girêdayî hevalên me yên ku di çeperan de Zap, Metîna, Avaşîn ku berxwe didin hemû hevalan re em silav û hezkirinên xwe yê bêdawî dişênin. Wek heft hevalên jin em gihîştin biryarekî wisa ku ji bo hevalên girtîgehê em bikarin stran bêjin û silav û hezkirinên xwe yê bêdawî bi vî şêwazê em hevalên xwe re bigihînin. Îro me wisa biryar da ku hanî rast e peyam şandin, daxwazên xwe, silavên xwe, silav û hezkirinên xwe ye. Ji bo hevalê me yê girtîgehê şandinê me her carê me nîqaş kir me got em karibin hanî her yekê em peyamekê bişênin. Ê me encamekî wisa yanî em çûn bîrarekî wisa ku encamekî wisa derket. Me got em hemû werin gel hev silav û hezkirinên xwe bi du stranan hevalên girtîgehan re em parve bikin. Dema ku em vî kêliyê ku vî stranê dest pê bikin, stranê ku em bêjin stranê ya Zinar Sozdar stranê bi navê Bilbilo. Em vî stranê dema ku dest pê bikin daxwazê me ji hevalên girtîgehê ew e ku ji destpêkirina hetanê dawiyê hevalên girtîgehê jî serî heta dawî bi dengekê bilind bi coş Bikaribin bi me re bêjin û dengê radyoyê xwe jî karibin hîn bêhtir karibin vekin. Milê deng de em wisa bi pispor nînin lê dîsa jî em hêstên xwe bi stranekê em dixwazin bi du stranan em dixwazin parve bikin. Stranê yê duyemîn jî em bi yek koma rojyar stranekê bi zimanê hewramî ye. Apo Rojyarî welat in. Lê ji bona strana Bilbilo Bilbil li ser şaxê Kurd dinale ji bo vî stranê em tevayî hevalên girtîgehan re yê ku berxwe didin û yê ku hevalên me yê ku çeperan de li Zap Metîna Avaşîn di nav berxwedaniyê de ne û kesên ku vî pêvajoyê de taybet îro roja 13 roje ku gihan Amedê ji Qars û Wanê grûbên aşitiyê, kevokên aşitiyê rêketin îro 13 roje û îro jî gihîştin paytexta wê dilê Kurdistanê a Amedê û bi vîn û bawerî Bi serhildanekî û bi berxwedaniyekî, bi bîryarekî pir mezin gelê me vî koman pêşwazî kir. Ji bo wan jî em diyarî dikin û ji bo tevayî gelê xwe jî em vî ji çiyayên azad em van stranan diyarî gelê xwe jî dikin. Belê heval no sankî em dest pê bikin ez em di wî hêviyê de ne hevalên girtîgehê jî niha dengê me dibihîsin. Niha wisa. Bi kelecanî niha hêvî benda me ne ku em dest pê bikin. Em li vir dengê xwe digihînin we û yê ku me guhdar dikin. Pêwîst e ku hûn jî bi me re vî stranê bêjin ku hûn jî dengê xwe derxînin dervê zindanê, dervê girtîgehê, dervê nav van çar diwaran. Bila yê derdor jî karibin dengê we bibihîsin. Belê heval Adar dest pê kir. Em û hûn em bi hev re bilbil in. Ero bilbila bilbila lay xerîba bilbila bilbila lay mehkûma bilbila. Apo rojyarî welatin gula cinûnî ji xelatin Apo rojyarî welatin gula cinûnî ji xelatin Beje jeravê birmo gela mij avî heyatin Beje jeravê birmo kela mij avî heyatin Kela mij avî heyatin Apo raberûhê me rew rizgarî ji me têne Apo raberûhê me rew rizgarî ji me têne Cegerde û feramoşî nemê Kurdî ji me têne Cegerde û feramoşî nemê Kurdî ji me têne Apo rojyarî welatin gula cinûnî ji xelatin Apo rojyarî welatin gula cinûnî ji xelatin Beje jeravê birmo kelem ji avî heyatin Beje jeravê birmo kelem ji avî heyatin Kelem ji avî heyatin Apo ma çû gelê rizgar bû gelê Kurdî ji be diyar bû Apo ma çû gelê rizgar bû gelê Kurdî ji be diyar bû Jewr û qedir û cefa nebû şewa bilûr bey beren ra Jewr û qedir û cefa nebû şewa bilûr bey beren ra Apo rojyarî welatin gula cinûnî ji xelatin Apo rojyarî welatin gula cinûnî. Guhdarên hêja ji xwe peyama Zinarîn Zinar bû ji bo hemû girtiyên azadiyê tevî hevalê xwe bi stranên xwe yê xweş beşdarî vê nameyê bûn û silav û rêzên xwe serkeftinê ji bo tekoşîna girtiyên azadiyê dixwazin. Niha jî em ê berê xwe bidin rewşeke din, mijareke din ya li Rojhilatê Kurdistanê, rewşa girtiyan her wiha sîstema rejîma Îranê ya ku bi darvekirinê bi taybetî li ser gelê Kurd û gelê Belûç vê zilm û zordariya ku dimeşîne li zindana û li ser civakê. Niha li gor vê heftê jî agahiyek me hebû dibêje ku Îranê Kurdeke din bi dar vekir. Kesê hate darvekirin Îrec Pakî yê 38 salî ye, ji gundê Stûnereş a girêdayî navçeya Urmiye Selmasê ye. Di derbarê darvekirina Îrec Pakî Tora Mafê Mirovan a Kurdistanê daxuyanî da, ragihand ku girtiyê Kurd Îrec Pakî duh li girtîgeha navendî ya yanî li girtîgeha navendî ya Erdebîlê hat bidarvekirin. Hate zanîn Îrec Pakî roja hejdê Sibatê biribûn hucreyek kesî û piştî rojekê hat darvekirin. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê ji destpêka 2024 an ve herî kêm 80 kes hatine darvekirin, piraniya wan Kurd û Belûçî ne. Di nava kesên hatine înfazkirin de du jin jî hene. Heman çavkanî Belê, heman çavkanî dibêje ku di sala 2023 de herî kêm 740 kes ji sala 2010 de û vir ve 7909 kes hatine bidarvekirin. Li aliyê din hate zanîn ku dewleta Îranê çar kes ji ber bi kurdî klîp çêkirine binçav kir. Hunermendê Kurd ê Rojhilatê Kurdistanê Elî Kerîmî bi navê Welat stranek amade kir, ev li Bakurê Xorasanê belav bû. Çar kes di klîbê de keda wan hene, endezyarê deng û rêveberê stûdyo Hesen Taxî Zade, produktor Elî Delf Araz û girînendeyê produktorê Huseyn Feyrûze û operatorê kamerayê Celal Barat Zade hatin binçavkirin. Stûdyoya Taxî Zade a li bajarê Îsraryanê ya ku klîp tomar kir hate mohrkirin. Beriya niha jî li herêma Xorasanê ji ber stran, çand û cil û cil û bergên kurdî gef li Elî Kerîmî û gelek hunermendan hatibû kirin. Dîsa di derbarê rewşa Rojhilatê Kurdistanê de em ê dixwazin hinekî vê rewşê binirxînin Rojhilatê Kurdistanê û Îranê. Girtî rewşa wan çawa ye, zilma ku li ser girtiyan de ji alî hiqûqî de çawa ye, yek ji çalakvanên di warê hiqûqê de û di warê jinan de aktîvîsta jin Zeyneb Bayazîdî niha li ser hêla telefonê amade ye. Birêz Zeyneb Bayazîdî hûn bi xêr hatin weşana me, dem baş. Dem baş, silav û rêzê min heye bo we û bînerên vê guhdarvanên vê hêja. Belê em gelek spas dikin. Niha hûn dizanin bi xwe sîstema li Îranê li ser girtîgehan zilm û zordariya ku rejîma Îranê dimeşîne. Em dixwazin bi giştî hinekî behsa rewşa girtiyan çawa ye, hevdîtinên parêzeran qanûna Îranê rê dide nade, malbat hevdîtin bi zarokên xwe re dikin nakin, di vî warî de çawa ye fermo? Belê. Spas dikim serî de silav rêzê min heye bo hemû girtiyên heps û zindana li her çar parçeyê Kurdistanê. Bêguman em hemû baş dizanin ku ew têkoşîna azadîxwazî, têkoşîna rizgarî li dijî îstîmarekî, li dijî kolonyalîzmekî ku li ser Kurdistanê hatiye meşandin û di nav vî de cesteyên mirov, ruhê mirov û azadî û mafên herî herî esasî yê mirov lê tê zewtkirin li nav ew îstîmarê de hatiye binçavkirin, bindestkirin û ew têkoşîn bi salan e, bi sedan sal e dewam dike û heta ew têkoşîn hebe Bê guman girtiyên heps û zîndana jî dibe. Wekî em dibînin li her çar parçeyê Kurdistanê bi salan e girtî hene û ew jî girêdayî berxwedan e, girêdayî ew berxwedan e ku li derwe û li nav heps û zîndana de dimeşe û hemû girêdayî hewe. Yanî ew xebat û têkoşîn li derwe, li derwe heps û zîndana û li nav zîndana de jî. Wekî we jî behs kir yanî li Rojhilatê Kurdistanê jî yanî rastî yasayek heye, qanûnek heye li ser ji bo girtiyên girtî girtîgehan jî. Lê mesela belkî meseleyê meseleyê îdam û zîndaniyên siyasî û ew tiştên ku li ser ew zilm û zoriyê ku li ser girtiyên bi taybet girtiyên Kurd û Belûç tên meşandin yanî ew ne tenê Kurd û Belûç li Îran, Rojhilatê Kurdistanê tenê tên darvekirin an jî zêde zext zorî li ser wan heye. Gelek neteweyê din jî li Îranê hene lê Çima zêdetir Kurd û Belûç em li ser disekinin? Çun gelê Kurd û Belûç her du jî welatê wan parçe bûye, her du jî zêdetirîn têkoşîn ji bo azadiyê dikin û li nav heps û zindana herî zêde berxwedan dikin. Ew ew esasek e ku herî zêde jî li ser wan ew zulm û zorî dêt meşandin. Belê. Û wekî min got yanî li Rojhilatê Kurdistanê jî eger eger yasayek heye ji bo girtiyên heps û zindana lê ew yasa nayê cêbicêkirdin. Her çend hemû yasa jî baş nînin yanî mafê wan nayê dayîn ema hemû yasa wekî we jî behs kir li ser Meseley hevdîtina li gel malbata yanî kesek ku li li Îranê dêt diçe girtîgehê wekî derê din nîne yanî tenê malbat dikare serdanê wî bike û ew jî pir bi zehmetî. Nimûneyê herî berçav em em bêjin meselen Zeyneb Celalyan. Zeyneb Celalyan girtiye, girtiyekî jin ku bi tenê hepsê wî heta dawî hepsê dawî heye, heta hetayî heye an jî bêjin hepsê ebed û 16 sal in li li zîndanê de ye. Kesekî normal ku hepsê dawî digire yanî normal 15 sal dimîne pêş 15 sal azad dibe lê Zeyneb Celalyan çun berxwedanekî mêjûyî û dîrokî tomar kiriye yenî teslîm nebûye û xwastekê dewleta Îranê. Piştî 16 salan jî cîbicî nake ji bo wî nayê azadkirin û em dizanin ku li nav ew 16 sal de Zeynep Celalyan li gel ewe da ku nexweşiyê vî cismî heye û li jêr eşkence li jêr eşkence de jî demek ku hatiye girtin û piştî wî jî gelek eşkenceyê ruhî û zextekî zêde dikin ser wî bo awa ku wî teslîm bikin. Ji bo wî li ser digel ew rewşê ku ew rewşê zehmet ku ew tê de ye lê dîsa jî em dibînin bi salan her çend sal carekî her çend mang carekî yanî yanî Zeynep Celalyan li zindanekî li girtîgehî girtîgehekî dibin bo girtîgehekî din. Û bo ewa ku malbat serdanê wî neka. Tenê malbat wekî min got dikarin serdanê girtîgehan bikin ne heval û dostê wî û xizm û kesê wî tenê malbat e û dikarin li ser îşê wî li ser Baş e ew malbat herî dawî kengî serdana Zeyneb Celaliya kirine? Ez baş nizanim kengê serdan kiriye lê dizanim ku rastî jî malbatê wî dayik û babê wî zêde îmkanê wan nîne ku biçin serdana wî bikin çun aliyê temen de aliyê cismî de jî zehmetî dibînin û ew jî fişarekî yanî ew qas ku dizanim belkî Belkî bi mehan jî serdanê wî nekirine, şayed zêdetir jî. Lê ew jî zextekî zêdê li ser malbat û li ser girtîgeh ew kesên ku zîndaniyê siyasî ne, girtiyên siyasî ne. Çun gerekî yanî li zîndanê ye ku zêdetirî deh saeta tu gerekî rê biçî ew jî çênabe biçî panzdeh 20 deqe zarokê xwe bibînî. Belê birêz birêz Zeyneb me dixwest bi vî warî de bipirsim Zeyneb Celalyan yek ji tekoşerên jin bi rastî jî di berxwedana xwe de ya dîrokî di zindanê de piştî şehadeta Şîrîn Elemhûlî yek ji jinên herî ku li pêş berxwedana wê Çima rejîma Îranê ewqas ji girtiyên jin ditirse? Sedema vê çi ye? Yanî alî hişmendiya rejîmê li ser çi ava dibe? Li hember girtiyên jin ên siyasî xwedî nasname, çand û kultureke siyasî ne, di zindanê de çima sewqas ditirse? Belê. Yanî em hem em dizanin ku şor ew dikarim ewî girêdayî şoreşê jin jiyan azadî bikim ku Bi pêşengetî jin Kurd li Rojhilatê Kurdistanê jî ew Jin Jiyan Azadî her çend li Bakurê Kurdistanê dest pê kir, li Rojhilatê li Rojavayê Kurdistanê bi pratîk bû û li Rojhilatê Kurdistanê lê bû dengekî zulm û zoriyê ku dengî hawarekî ku li ser neteweyên Îranê bi taybetî gelên bindest wekî Kurd, wekî Belûc, wekî Ereb wekî gelên din bi giştî hemû gelan dêt meşandin bû bi dengekî mezin û hawdengiyek û têkoşînekî hawbeş. Yanî ew taybetmendiyê wî yê ew şorişê Jin Jiyan Azadî bû ku bi pêşengayetî jinê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê ku kesanekî wekû Şêrîn Elemholî canê xwe pêşkêş kirine, kesekî wekû Zeyneb Celalyan û ku li 16 sal li hepsê daye û berxwedanekî dîrokî kiriye. An jî Werîşe Muradî û Pexşan Ezîzî du jinên Kurdî ku herî dawî hatine girtin û ew jî xeter li ser wan heye bêguman. Yanî di pêşengatî jinî Kurd re ew şorişê Jin Jiyan Azadî li hemû Îranê teqiya û dengekî cîhanî girt. Ew pêşengayetî bi salan e jinê Kurd dike û berxwedanekî ku li zîndana em li aliyê jinê Kurd jî dibînin. Yanî jinê Kurd di nav têkoşîna azadiyê de dîrokek bo xwe nivîsiye û em ew tiştê baş dibînin li mînak her em bêjin di nav girtiyên siyasiyê jin de Zeynep Celalyan li gel ew hemû zext û zorî ku heye li nav mangirtinê de li fikir ke li heps li girtîgehekê de tu tenê yek kes bî lê bi tenê yek kes bi serê xwe jî em bêjin dikevî gireba birçîbûnê ji bo ew ku. Ew ew deng hemû bi hev re girê bidey di nav zîndana de, dengê berxwedanê li dijî êdam, li dijî sêdare, li dijî ew hemû zulm û zorî ke li ser wan dêt meşandin. Yanî ew ez dikarim girêdayî wî bikem rastî jî ew şorişê Jin Jiyan Azadî ku heta îro jî Îran bawer nedikir ku ew şoriş bi pêşengayetiyê jin wisa ew tirs bişkîne û ew jî cesaretekî mezin dixwaze ku bi pêşengayetiyê jinî Kurd ew mesele çêbûye û Mijdarê heta niha nêzîkî çend meh ev greva birçîbûnê berdewam dike. Tecrîda giran li ser Rêber Apo ku heta niha ev du sal zêdetir jî berdewam bike ji xwe ji berê ve tecrîd jî heye ama ê herî dawî jî him hevdîtin bi parêzer û bi malbata xwe re ev zêdetirî du salan bê ew bi sîstemekî pir giran ev tecrîd berdewam dike. Di vî warî de em dixwazin nerîna we bigirin. Girêdana vê berxwedana ku li zindanan bandora wê li ser rewşa girtîgehên li Îranê çi ye? Girêdanek wê hûn dikarin çêbikin gelo? Bêguman wekî min li serî da jî got yanî ew têkoşîn di nav sinûrên cografî de mirov nikare biçûk û teng bibîne. Belê. Û hemû hem ew têkoşîna dijî îstîmarê, têkoşîna bo azadiyê hemû girêdayî hewe li hemû cîhanê bi taybetî li Kurdistan û li Rojhilatê Navîn de. Û xebatê û xebat û berxwedanê heps û zîndana jî yanî hemû girêdayî hewe. Em yanî di nav têkoşînê rizgarîxwazî gelê Kurd de ew sinûr êdî nemaye. Kesekî Bakurê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê bi salan di nav hefsê de maye. Heta bi taybetî gelek jin jî di nav de hebûne. 40 roj, 50 roj di hepsê heps di hepsê Îranê de di kirdîgehê Îranê de em bêjin greva birçîbûnê kirine. Ji bo azadiyê xwe, ji bo azadiya hevalê xwe, ji bo dermankirina hevalê xwe û ew xwe gihandiye her derekî. Ji bo wî berxwedanekî ku li nav zîndana de li ser esasî ew felsefe, felsefeyî berxwedana nav zîndana de, felsefeyî jin jiyan azadî çêbûye, bêguman mîmarê wî birêz Ocalan e. Belê. Û ew li ser esasî ew felsefe jî bi pêşengahêtî jinan jî yanî em dizanin heta gelek bixwaze azad be, azadî bi dest bihîne, azadî bi dest bixe bêguman bi pêşengahêtiyê jinan û di ku derê ew îstîmarê kûr li ser wî hatiye meşandin li vê derê de dest pê kiriye û birêz Ocalan ew Ew tişt yanî li ser da li nû da ava kiriye. Ew meseleyê azadî û felsefeyekî ku li ser esasê wî ew berxwedan û ew girêdayînê têkoşîna azadiyê bi hev re girêdaye. Bo wî jî yanî em nikarin ewan li hev cuda bibînin. Bêguman xebatî Bakurê Kurdistan jî li ser têkoşîn destpêkê têkoşînê Azadî li Rojhilatê Kurdistan jî û li parçeyê Kurd li parçeyê dinî Kurdistan jî tesîr kiriye û di nav heps û zîndana de jî ew kesên ku wekî zîndan wekî girtiyên siyasî diketin zîndanê êdî em bêjin dîrokekî nû nivîsandin li nav ew fikr û felsefey azadîxwazî bi pêşengayetî Birêz Ocalan û Di nav wê de êdî piştî 20 sal û heta 30 sal jî em dibînin êsta piştî li Bakurê Kurdistanê piştî 30 sala kes girtiyekî siyasî li ser doz li ser dozê azadî derdikewe yanî em dibînin hîç peşîmaniyek têda nîne belkî hêzek û moralekî zêdetir têda heye. Ew jî bêguman yanî li Rojhilatê Kurdistanê jî em dibînin jinekî Kurd ku şanzdeh sal di nav hepsê de an jî jinekî Kurd ku teslîm nabe piştî ew hemû sal bûye mînakek ji bo gelên din jî ji bo jinên din jî ku di nav heps û zîndana de ne. Ew bûye kulturek êdî kulturekî azadîxwazî ku em dikarin bêjin ne tenê rejîma Îranê belkî dikare hemû Dîktatorên em bêjin li Rojhilata Navîn û hemû muadeleyê wan têk daye yanî nizanin çawa em bêjin ew serhildan ew berxwedanê nav zîndana çawa ew berxwedan bişkînin. Ji bo wî jî herî zêdetir serkut dikin, herî zêdetir îdam dikin, bi taybetî em li Îranê jî yanî em eger li ser wî bisekinin. Meseleyê ew aliyê hiqûqî da jî eger em îşareyekî pê bikin yanî çend em ew ewkê wan hebe, qanûn û yasayê wan hebe, bêje ew qanûn ew yasa ji bo girtiyan heye, mafê teyî parêzer heye, mafê teyî dî hevdîtinê malbat heye. Lê girtiyên siyasî tebîd dikin dibin bajarekî din bo ewa ku malbatê wan nebînin, bo ewa ku an jî ew yasayê ku heye îdî parêzer jî Parêzer jî dixin derve. Heta parêzer tên tehdîdkirin, heta parêzer êdî li aliyê hiqûqî de jî nikarin ew hiqûq jî bikar bînin. Yanî ew heta gelek cara jî em dibînin mesela li ser meseleyê Jîna Emînî ew parêzerê wan jî hat girtin. An jî gelek kesên din jî parêzer tên girtin û nikarin li ser keysê wan bisekinin. Yanî ew berxwedan li nav heps û zindana de ew şorişê Jin Jiyan Azadî wisa kiriye ku heta dagîrkerên Kurdistanê, heta ew rejîmên Îranê, rejîmên dîktator êdî nikarin yasayê xwe jî bi kar bînin. Rûyê van derketiye ku Ew yasa, ew tiştê ku heta wekî yasa jî bi xwe li ser ew dikin yanî hukm pê didin ema dibînin hemû bi xwe jî li dijî wî disekinin. Baş e. Kesekî ku têt girtin piştî piştî demekî kurt demekî kurt têt îdamkirin piştî demekî kurt an jî li jêr eşkence da tên îtiraf distînin an jî dibêjin ajanê Îsraîl in. Zarokekî ku hêjta nebûye 18 salî li gundê xwe jî heta derneketiye, çawa dikare ajanê Îsraîl be? An jî em dizanin yanî wekî kesekî di nav partiyek Kurdî de, Partiya Azadîxwazî Kurdistan de cî girtibe, wekî endam be an jî têkoşîn bike li ser ew esas, bêguman dijî hikûmet e, dijî xuda jî dê dîtin li aliyê wan de, her çend hîç girêdayî meseleyê ew nîne lê Em bêjin meseleyê dînî jî nîne lê ewa her tiştê girêdayî dîn bikar dînin, siyaset bikar dînin, yasayê xwe bikar dînin, mafê mirov bikar dînin û her tiştê xwe bikar dînin bo ewa ku li ser hikûmet bimînin, dewletê yanî dewleta xwe, hikûmeta xwe dewam bikin bila bi qîmetî canê mirovan jî be yanî meseleyê mirovatî bi wan ne mesele. Belê em gelek spas dikin çalakvana û diwarê aktîvîsta diwarê mafê mirovan û têkoşîna jinê birêz Zeynep Beyazîdî ji bo ku we dema xwe ji me re veqetand em di xebatê we de serkeftinê dixwazin bi hêviya ku hemû daxwazî û hêviyê we ji bo girtiyên azad pêk bê Bimînin di xweşiyê de dem baş. Gelek spas dem baş. Belê guhdarên hêja niha jî dirêzê dirêzê de em bername me ber bi dawî vê diçe tora nûçeyan ya girtî û girtîgehan e ya vê heftê ku me ji we re amade kirî em ê bi hev re guhdarî bikin. Girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê Di çerçoveya pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî 27 ê Mijdara 2023 yan dest bi greva birçîbûnê kirin. Armanca çalakiyê azadiya fizîkî ya Rêber Apo ye. Dihat payîn çalakî heta 15 Sibatê dewam bike lê çalakî wê heta 31 ê Adarê bidome. Denîz Kaya 12 Sibatê li ser navê Girtiyên Azadiyê daxuyanî da û got, Ji bo rakirina tecrîda li ser Rêbertiya me, me 27 ê Mijdara 2023 yan dest bi greva birçîbûnê kiribû û me ragihandibû ku wê di 15 Sibatê de derbasî qonaxeke din bikin. Lê ji bo bandorê li pêngava li derve hatiye destpêkirin û li xebatên hilbijartinê neke, me biryar da piştî hilbijartinê derbasî qonaxeke din bibin. Em ê çalakiya xwe ya greva birçîbûnê ya dorveger heta piştî hilbijartinê dirêj bikin. Hat zanîn zextên ku li ser girtiyên ketine greva birçîbûnê her diçe zêde dibe. Sekretera Giştî ya Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê Parêzer Ebru Akkal li ser tecrîdê û greva birçîbûnê axivî. Nirxandina Ebru Akkal wiha ye, Ev 36 meh in agahî ji Abdullah Ocalan, Ömer Hayrî Konar, Veysî Aktaş û Hamîlî Yildirim nayê wergirtin. Agahînegirtina mutleq dewam dike. Dema mijar dibe girtîgeha Îmraliyê mixabin çav girtî, guh ker dibin. Parêzer nikarin hevdîtinê bikin, li wê derê çi diqewime, çi dibe agahî nayê stendin. Saziya ku bêyî destûra dewletê. û hikûmetê karibe biçe wê derê jî tenê Spîtî ye. Lê Spîtî jî du sal û nîvin neçûye serdanê. Derbarê serdanên berê kiriye de jî daxuyanî nedaye, tu agahiyê me nîne. Dema tecrîd li Îmraliyê girantir dibe, bandorê li girtîgehên din jî dike. Girtîgehên ewlehiya bilind prototîpeke piçûk a girtîgeha Îmraliyê ne. Ebru Akal da zanîn girtiyên ketine greva birçîbûnê bi moral in û wiha got, Li girtîgehan bi hezaran girtî di greva birçîbûnê de ne. Li hemberî wan nêzîkatiyên cuda jî tên jiyîn. Di girtina vîtamînan de hin pirsgirêk pêk tên. Derbarê wan de lêpirsîn tên vekirin. Ji endamtiyê dosya derbarê wan de vedikin. Darizandin çêdibin, ode tên guhertin. Lê em vê bibêjin, ev zext bi ti awayî bandorê li wan nake. Girtî bi enerjî ne, bi moral in. Ev moralê me jî zêde dike. Li aliyê din hem Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê hem jî Dadgeha Bilind a Tirkiyê bi awayekî zelal diyar kiriye ku ev mijar ne mijara lêpirsînê ye. Grevên birçîbûnê azadiya fikrê ye û di vê mijarê de gelek biryarên mînak jî hene. Girtiyekî di destê PDK'ê de behsa êşkenceya li zindanê Barzaniyan kir û got, Dîlgirtî li hucreyên tarî de têne ragirtin. Bi temamî têne tecrîdkirin, wan derdixin pêşberî rayedarên Tirk û zext li wan dikin. Girtiyê ku ji ber ewlehiya wî û malbata wî em nikarin navê wî eşkere bikin, nameyek şandiye û dibêje, Ez bi qasî du sal û pênc mehan e li girtîgeha PDK'ê têm ragirtin. Ez di nava mercên pir giran de têm girtin û tu derfeta tedawiyê nayê dayîn. Di nameyê de ji bo deh kesên girtî agahî tê dayîn û wiha dibêje, Heşt kes li Dohokê di bin mercên gelekî giran de têne ragirtin. Mercên ku tê de ne ji bo ajalan jî nayê dayîn. Yek ji wan girtiyan bi şeş mehan hatibû cezakirin, cezayê xwe temam kiriye lê ji dosyayeke din bi heşt meyên din hate cezakirin û hê jî girtiye. Girtiyek din jî pênc sal in girtiye û di hucreyeke du metrekarê de tê ragirtin. Havînê zêde germ e, zivistanê jî zêde sar e. Girtî nexweş e û tu derfet ji bo tedawî û ragihandinê nadinê. Bi mirinê re rû bi rû hiştine û vekirî jê re dibêjin, Em li hêviya mirina te ne. Girtiyekî din jî nexweş e û rewşa wî ne baş e. Ew girtî jî şandin ciyek ku çeteyên DAIŞ'ê lê dimînin. Girtî wiha dewam dike, Êşkence û zexta derûnî ku di asayîş û girtîgehên veşartî de bi kar tînin, kopya li zindanên Tirkiyê ya salên 80 û nodî ne. Bi taybetî piştî serdana Wezîrê Karê Derve yê Tirk Hakan Fîdan, destûr hatiye dayîn ku rayedarên Konsolosxaneya Tirk bi wî û gelek girtiyên din re hevdîtinan bikin. Lê wî û hemû girtiyan di hevdîtinê de pêşniyarên rayedarên Tirk red kirine. Abdullah Zoraslan 16 Adara 2016 li navçeya Amed Rezanê li kolana pêncê Nîsanê ya taxa Lezgîn Avci di şerekî de 13 gule lê ketin. Pênc mehan di nexweşxaneyê de ma. 85% rûviyên wî jê kirin. Şeş fişek di laşê wî de mane, roja wê tehliye bibe ango tebaxa 2016 hat girtin. Di nava demê de derbarê wî de dozên cuda hatin vekirin bi giştî 53 sal û neh meh cezayê girtîgehê lê hat birîn. Xwişka wî Emîne Seyhan bertek nîşanî cezayê muebetê da û wiha got, Gurçikekî birayê min nîne, yê din jî xera bûye û ritma dilê wî jî xera bûye. Birayê min nikare xwarinê bixwe. Ne tenê birayê min bi sedan girtî li girtîgehan de ne, rewşa wan û yên birayê min giran in. Nexweşên epîlepsî û pençeşêrê ne. Ne têne berdan ne jî tên dermankirin, li wir li benda mirinê ne. Ev nêzîkatiya li hemberî girtiyên nexweş neheqî ye. Divê em li dora girtiyan bibin yek û ji bo wan çi pêwîst be bikin. Ji bo vê têkoşîneke civakî divê. Li gorî agahiyên ku xizmên girtiyên li Girtîgeha Jinan a Şakranê dane, saet derdora sisiyê şevê sî qerdiyanan bi ser qawîşa Asisê de girtine. Qerdiyanan heqaret li girtiyan kirine, hilkişiyane ser maseyan û ew şikandine. Xizmên girtiyan diyar kirin ku xwarina girtiyan ji aliyê qerdiyanan ve hatiye tevlîhevkirin û piraniya amûrên li qawîşê êdî nayên bikaranîn. Her wiha dest danîne ser dermanên girtiyan jî. Xizmên girtiyan dan zanîn ku lêgerînên ku tên kirin di hefteyekê de bûne du car. Yaşar Kırmızıyê 56 salî 28 Cotmeha 1992 li Rihayê hate binçavkirin û dewleta Tirk cezayê heta hetayî lê birî. Yaşar Kirmizî piştî 32 salan ku li gelek girtîgehan ma, ji girtîgeha Depê Tîpa K hejmar yek hat berdan. Yaşar Kirmizi ji aliyê Musa Şanak ê piştî sê salan di 16 tebaxê de hatibû berdan, xizmên xwe û gelek hevalên xwe ve bi çepik û tilîliyan hat pêşwazîkirin. Piştre ber bi navçeya Riha Serê Kaniyê ve derketin rê. Em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan.